Hebû tunebû, pîrek hebû. Rojekê pîr dixwaze tendûra xwe tade. Dike nake tendûra wê pê nakeve. Pifî tendûrê dike nabe, daran davêjê nabe. Hema ji nişka ve çûkek tê li ser tendûra pîrê vedine û dibêje, Ha ji te re çixina lingê min, heger tu wê bavêjî tendûra xwe ew ê pêkeve. Pîrê dibêje, Here lê pîsa min a heram. Min hewqas qirş û dar avêtin tendûrê neşewitîn, ew ê bi çixina lingê te yê piçûk pêkeve. Çûk bi ken ji pîrê re dibêje, Hela ka biceribîne, ku neşewitî wê çaxê bêje. Pîrê ji neçarî çixna lingê çûkê digire û davêje tendûrê. Dema ku çixna çûkê dikeve nav dar û xirçikan, tendûra pîrê vê pê dikeve. Pîrê ji kêfa dide lotika. Pîrê tendûra xwe sar dike, nanê xwe lê dixe. Berî ku pîrê nanê xwe ji tendûrê derxe, çûk tê li ser tendûrê dilûse û dibêje, Qawet be pîrê! Ka çixina lingê min? Heyra min çixina lingê te dişewitand? Bi Xwedê ez nizanim. Divê tu ya çixina lingê min bidî min yan jî heft nanan. Pîrê dike nake nikare tiştekî têxe serê çûkê. Radibe ji neçarî heft nanan dide wê. Çûk heft nanan hildigire û diçe çolê. Mêze dike ku şivanan bişkul kirine nav şîr û dixwin. Çûk dibêje, Eyy, ma bişkul û şîr tên xwarin? Ha ji we re heft nanê lewaş û xweş hûr bikin û têxin nav şîr û bixwin. Şivan şîrê xwe yê bişkul dirijînin, ji nû ve şîr didoşin û nan hûr dikin û dixin nav şîr û bi şahî dixwin. Dema ku şivan nan û şîrê xwe diqedînin, çûk tê li ber wan dilûse û dibêje, Gelî şivanan, ka heft nanên min? Heyra nanê çi? Me nan xwarin? Bi Xwedê ez nizanim. Yan hûn ê heft nanên min bidin min yan jî heft beranan. Şivan mêze dikin ku çare nîne heft beranan didin çûkê. Çûk heft beranê xwe hildigire û diçe gundekî. Mêze dike ku dawet e, şahî ye, kêfxweşî ye. Piştî bîstekê xwarina dawetê tê. Çûk lê dinêre ku çi bibîne, req û beq ser jê kirine kirine nav xwarina dawetê û dixwin. Çûk dibêje, Ey, ma req û beq jî tên xwarin? Ha ji we re heft beranên sor ji xwe re ser jê bikin û bixwin. Gundî gelek şa dibin. Xwarina ku çê kirine dirijînin, ji nû ve xwarinê çê dikin, bi xweşî goştê berana dixwin. Paşê bûkê tînin ku lez pê siwar bikin, ji nişka ve çûk tê û dibêje, Ka heft beranê min bidin min. Gundî pir hêrs dibin û dibêjin, Beranê çi? Halê çi? Me beran xwarin? Em ji te re heft beranan ji ku bînin? Bi Xwedê ez nizanim. Ya hûn ê heft beranê min bidin min yan jî bûkê. Gundî dinêrîn ku tu çare jê re tune, radibin bûkê didin çûkê. Çûk pûkê hildide û berê xwe dide çolê. Mêze dike ku vaye şivanek derketiye ser zinarekî û li bilûrê dixe. Li hember şivên radiweste û dibêje, Şivano, şivano! Ma nabe ku ez vê bûkê bidim te, tu jî wê bilûriyê bidî min? Şiva ji kêfa difire. Wey li ser serê min, li ser çavê min, çawa nadim? Çûk bûkê dide şivên, şivan bûkê dibe li xwe mar dike. Çûk jî bilûrê hildigire, derdikeve ser zinêr, li bilûra xwe dixe û pê re wiha dibêje, Tû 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 tû, min çixna lingê xwe da bi heft nanan, min heft nan dan bi heft beranan, min heft beran dan bi bûkekê, tû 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 tû, min bûkek da bi bilûrekê, tû tirû tû tû, tû tirû tû tû, tû tirû tû tû, tû tû tû.